Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Bedirxan Begê. Bedirxan Begê. Dibêjin dewleta Osmanlî Bedirxan Begê Mîrê Botan ji bajarê Cizîrê ferman kir. Bedirxan Begê hate gundekî ji gundê dora Amûdê navê wî gundî Xerezê bû. Keyê gund jê re digotin Xelef kurê Hisênê Çeto. Keye jê pirsî bira tu çi digeri? Lê mixabin keye ew nas nedikir. Bedirxan Begê got ez benî li karekî digerim. Keye jê re got berî çend roja qehweçiyê me çûye ma tu nikarî qehwê çê bikî? Bedirxan Begê got belê. Keye gotê baş e, hinek keroşkê min jî hene tê rojê du carî nan ji wan re hûr bikî. Bedirxan Begê got ez nikarim nan hûr bikim, ev karê zaroka ye. Keye got xem nake ka bê tu çi dixwazî. Bedirxan Begê got ez tiştekî naxwazim ji nanê xwe pê ve. Û ya dî ez naçim doşek û balgeha ji aliyê malê nayînim. Ji bo mêvana. Her dua qîma xwe bi vî awî anî. Bedirxan Begê sê salan qehweçîtî kir. Rojekê keye li rehwana xwe siwar bû û çû Mêrdînê. Êvarê ji bajar vegeriya, gundî hatin dorê û jê pirsîn, Keye çi li bajêr heye û çi tune ye? Keye got, Tiştek tune ye, lê min dî kaxet li deriyê dikanan dixistin. Û delal ban dikir go efûya Bedirxan Begê hatiye. Bedirxan Begê li ber qehwê rûniştiye û deng nekir. Piştî civat belav bû û çûn malê çûn malê xwe, Bedirxan Begê û keye tenê man. Bedirxan Begê berê xwe da keye û got, Xelef, te go efûya Bedirxan Begê hatiye. Û kaxet li dîwarê dikana dixistin. Tu dikarî here kaxetekê ji wan ji wan kaxetan ji min re bîne. Keye ji nû ve bala xwe da qehweçiyê xwe, lê Bedirxan Begê got, Xelef ez niha qehweçî me. Ez hêvî dikim bela ev tişt di nav min û te de be. Kengî efûya min hat, wê çaxê ez Bedirxan Begê me. Keye serê sibehê rabû ser xwe. Li qantira rehwan siwar bû, berê xwe da bajarê Mêrdînê, kaxetek ji dîwarekî ra kir û hat. Dema bi sirtê xerezê ket. Çi bibîne xerezê ji toz û ecaca siwaran nema xuya ye. Xelef hat berê xwe da odê. Dîgo Bedirxan Begê qapûtê wî lê ye û taca wî li ser serê wî ye. Bedirxan got, Xelef, anha ez Bedirxan Begê me. Xelef pir fedî kir. Bedirxan Begê got, Fedî meke. Dewrana dinyayê ev e. Duh qehweçî bûm, Îro mîr im. Bedirxan rabû xatir ji keye û gundiya tevan xwest û ji Xelef re got, Saleke dî serekî serekî bide min. Sal wergeriya salê. Xelef û gundîkî xwe çûn Cizîra Botan û hatin dîwanê. Bedirxan Begê hate pêşiya wan û qîmetekî pir mezin da wan û dîsa li gundiya tevdan pirsî û paşê gotê gelo hîn keroşkê te hene? Keye hinekî fedî kir û serê xwe berra ber xwe da. Mîr hinek henek pê kir û xweş kir heya ku fediya wî revand. Xelef û hevalê xwe heft roja li cem mîr man. Piştî heft roja destûra xwe ji mîr xwest. Mîr rabû gelek zêr dan Xelef û hevalê wî. Dibêjin heya îro dewlemendiya Xelefê Hesenê Çeto û zarwêd wî ji zêrêd Bedirxan Begê ne. Mebest û wateya ku ev serpêhatî û çîroka Bedirxan Begê ku di nav gelê Kurd de belav bûyî, ta ku her kes ibretê jê bigire. Eger efûya Bedirxan Begê nehata wê ma ba qehweçî. Çaxa efûya wî hat, Zilam bitir nebû û negot ez û ez. Felek bêbav e, zalim û xayin e. Çerx û dûlab e li mirovan diqulibe û berê wan dide rêyeke din. Ya baş ku merov di jiyana xwe de bitir nebe. Me got we hûn jî belav bikin, her hebin, silav û rêz, şeva we xweş derbas bibe. Bi vî awayî em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe ser weşana zindî û kontrolê dikin û heta xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.